Roj baş, îro li Batmanê me konsereke bû. Piştî konserê hatim bûm nîvanê Hestu TV û hinek pirsenin, evalan ji min dipirsin, ez ê bersivan bidim. Çiqa ji destê min bê. Mehmet Atlî ji me ji ew qasgot carek were ya me qet nehat li alî wî rewş çi ye. Piçek din komplekse, hatin çûyên tevhevde. Lê gor dîtina min stran, rastiya stranan tiştekî dine, rastiya jiyanê em bibên carna tiştekî dine. Tu dibê carek were, dibe ku carek tên, gor dilê te dibe an jî nabe. Lê em ê stranê xwe bibêjin, hêviya min ew e ku daxwazên we bêjî, ê min çi bibêjim derew dibe. Mîmarî an mûzîkjenî. Her du jî an jî bilîvanan tiştekî. Ez bixwe di jiyana xwe de ji her du an jî dev jê berneda. Li dû ketim mîmarî jî, mûzîkjenî jî karê min e, jê hez dikim. Lê her du jî ji zikê meriv têr nake, ew jî meseleyekê din e. Em hatin pirseke din. Tiştek ku tu bêjî carekê din biqewimiya. Min ê qet û qet nekiriye heye. Qet nekira. Ez bawer dikim çi hat serê min de dîsa wê bihata. Dîsa wê bihata serê min loma erê poşmanî henin, poşmanî di jiyana meriv de henin, ez jî ji hinek tiştan poşmanim. Lê qet nehatibe serê min tiştek wisa tune ye, çi hat serê min misteheqê min e. Bûyereke di serê te derbûyî û te qet ji bîr nekiribe heye. Pir hene. Ka kîjanî bêjim. Mijar Batmanê îro, dîsa ji Batmanê bersiv bidim. Salên nod û çaran de ez dihatim Batmanê. Wek mûzîkjenek em bi nîv amatör, nîv profesyonel bi trênê dihatim. Wê demê Batmanê her roj cinayet, qetilkirin, dengê sîlahan, ez dihatim konseran. Dawê hefteyê. Sal derbas bûn, Osman Bey Demir bû serokê saziya mafî mirovan. Serokê bû, carekî gazî me kir, min dawet kir. Em hatin li Batmanê Esentepe'yê me cara yekemîn mûzîka Kurdî di derve. Esentepe'yê me li derve çêkir. Ev bûyere ji bîra min naçe. Kek Osman Bey Demir jî her tim tê bîra min çiqa tê Batmanê. Ez karim vêya bêjim. Batman ji bo me girîng e, bi êşên xwe, tekoşîna xwe. Heger bi gotara em ê dengê te biguherînin û dengê yekî din bidine te, te yê dengê kê hilbijarta. Dengê ciwan heco xurt e. Jê hez dikim. Ew qas bêjim. Di taza xwe de herî zêde ji kê feyz girtiye. Wek pirsê berê, Ciwan Heco û Kerem Gerdenzerî Komawetan. Ji mîmarên Kurdên ciwan çi gotin û şîretên we çi hene? Rexnekirin, fikrandin, ne ezber. Li ser civakê fikrandin, ramankirin, li ser civakê, li ser kulturê. Yani mîmarî ji xwe ne tenê bînayê û avayî sazî û çêkirine, înşaat e, berî her tiştê jiyana civakî ye û çand e. Mîmariyeke resenî xweserî Kurdan heye an na. Heye, îro li Batmanê em çi dibînin, li Diyarbekirê, li Mahmedê, li konserê Mêrdînê em çi dibînin bi çavên xwe, ew mîmariya Kurdan e. Bilî wî, mîmariya Kurdan e em bê îdealîst. Hebe jî baweriya min pêtune ye. Rastiya ku ez dibînim, rastiya me ye û mîmariya me li Batmanê, li Diyarbekirê em çi dibînin ew e. Begem bikin, nekin. Bi te sûcê dara bêrûyê çi bû? Referansekê ji bo strana min û helbesta kek arjen arî ramûsan min veşartin li geliyekî. Ar girtiye qurm û li dorê dileyze. Çi kiribû, çi bû
günahı dara beru. Tu günahı yüzü nebu. Ka çu günahı daran heye. Günah me ya insanan ya mrovan. Devamı bersiveci bixwînim. û dema tu strana li geliyekî dibe jî hestekî çawa li te peyda dibe. Pir kêm dibêm, pir hindik dibêm, stranekê dirêj e, pir jê hez dikim, qîmetê didimê. Ji ber ku kek arjan arî navê vî stranê ramusa min veşatin li geliyekî dabû navê pirtûkê jî. Min navê pirtûkê min beste kir, loma îddia wî heye stranekê xurt e, helbest xurt e, lê stran bi xwe jî xurt e. Lê ser her dîkê ez nikarim bixwînim stranekê dirêj e û piçekî aranjeyekî senfonîk e. Hestên çawa helbestekî xweş, helbestekî xurt û qala mijarên êşame dikin. Kengê bixwînin ciwaniya min tê bîra min, ciwaniya hevalê min tê bîra min. Eger derfet bidana te, te çi şîret li hejdê saliyê xwe bikira. Hejdê saliya min. Qala hejdê saliya xwe bikim çekî, nod û sê bû erê, min dest bi zanîngehê kir, min dest bi müzîkê kir, di jiyanê min de salekî girîng bû. Min ê çi bigota xwe neêşîne, zorê nede ser xwe. Hinek hêviyên te hene ji jiyanê, ji xwe, ji civakê, lê sebr jî girîng e. Min ê vîya bigota. Hejdê saliyê de, hejdê saliya xwe de min stranê wek nor çi halo min çê dikir. Xwezî min çê nekira. Xwezî stranê nûsa nebûna. Û em jî ciwantiyek kedim me derbas bikira. Lê ew jî rastiya ke me bû. Ne poşmanim dîsa, lê hejdê salî erê. Pirs min xemgîn kir. Müzika te encama çi ye? Müzika min encama dîroka ku ez dijîm, coğrafya ku ez dijîm û civakekê ez endamê wî me. Encamê wî ye û encamê keda min e alîkî ve jî. Ez jî parçeyek ji civakê, ji vê coğrafya û ji vê dîrokê me. Huner ji van tiştan dertê. Gotinekê bavê te ji te re gotibû ji bîra te naçe çi ye? Qet ji bîra min naçe, bavê min ji mir digot li Tirkiyeyê jiyana hunerê zor e, dijwar e. Televizyonan da nûçan da tu dibînî, hunermend di mala xwe de tenê dimirin. Laşê wan di sê roj şûn da dibînin. Cîran mîrana dibînin, bîn dikeve mealê û wisa xebera mirovan dibe ku hunermendek miriye. Tu zanî lawê min. Zanebûna min jî ewqas bû. Min goh neda bavê xwe, hûn goh bidinê. Ji kîjan lehengên romanan hez dikî? Lehengên romanan. Yani dawiya pirsan hat, pirsa dijwar dawiyê hat. Dostoyevskî hunermendê min e, nivîskarê min e û Raskolnîkov qehremanê min e. Ji Kurdan bêjim Mehmet Uzun û Ziya Evînê û qehremanê wî. Ser pirsa li geliyekî û ji bo daxwazên hevala ez ê helbestek ji kek ajan arê bixwînim. Girtiye qurim û li dorê dileyse خواست بود به من ره زاروکان به من ره گلیل که
وی قیزا خاما کل دو من ستو خوارما بندی رونده کنی کی بن شهر هر کند و خوین پشکند بری کنیر که ما بای کرخاند هیرین آتویر که حجم علمین که راموسان که خوزین و تین دکریتی ده و شرد زیجمه خونین میدکی لگندکیم هرمکی دجمن بناجین مالمه بفدما نیاریامه ندقها قومكي كان جيبوا لهفضات عميد يكي عرفاتكي منكر بيا هالبست من قهدا بلودا شفن من قهدا بلودا شفن حجم علاند بدسمارك فين حجم علاند راموسان من بشارة لقلياكي راموسان من بشارة لقلياكي راموسان من بشارة لقلياكي زور سپاس جهستوتی ویره و گفتارین وان و گفتارین ما و تماشا وانین مره و کسین که وان پرسین خوش جمع رشیاندنه زور سپاس